Ez pêşî bi xêrhatina te radiya we dikim. Hûn ser sera û ser çava hatin. Ez Edîba Xelef Mihemed im, kunya min Mihemed. Ser çava hatin. Savar, savar di payîza te tê kelandin di heyva niha de. Dikelênin û piştre weke dibê dibin li aş dikin. Sê ciha dan jê çêdibê. Savar e. Danê kutilka ye ê belûha ye û mirov dihilîne ji bo zistana xwe weke dibê mûnetê zistanî ye. Ê di havînî de tirş dibê divê piçikî dinya hînik bibê nûyek bikelênê û ew mûnetê ew bi xwe weke dibê ê zistanî ye. Çendeke berê ev 10 sal e jî me nekelandiye. Ev 11 sala yazdeha ye. Me nûka weke dibê îsal kelandiye. Ev 11 sala me nekelandibû weke dibê savar. Mûnetê zistanî de tenekeke xwe tê kê danê qeşartî tê yekê kê simd ji bo kutilka kulmekê savêr û kulmeka simd tê kê danê kutilka û weke dibê danê qeşartî jî jê tenekekê weke dibê tu baş qe çê dikê ev ji xeyrî savêr ev danê zistanî. Îsal îsal geleka çêkir dev jê qerhabûn bi rastî lê îsal weke dibê geleka savar kelandin û weke dibê mûnetê zistanî. Wî me wala belkî ez dibêjime tev 11 sal e me nekelandiya belkî zarwê me nizanibin weke dibê nû îsal çav lê kirina kêfa wa jê re tê zarok behtir kêfa jê re tê roja pêşî malekê keland cimîa zarokê gund lê kom bûn. Vê ca piçkî kêm bûne zarok vê xeterê nehatin. Wê ha wexta were. Ez dawî de bi xêr hatina we dikim û ser sera û ser çava û cimî'ê weke dibê mûne çêkirî bi xêr û silamet bixwin û bi dilkî xweş û zarokê we tev de bi silametî bin û jê bixwin bi dilkî xweş.